Dirêjkirina jiyê Parlemanê Kurdistanê nerîtekê hikûmraniya du partên desthilatdarên Kurdî ye. El şeşî 11 Parlemanê Kurdistanê dikevîte di boşayiyeka yasayî de. Lê ta niha hîç berheviyek bo hilbijartinan nehatiye kirin. Ev e jî bihaneya her êk ji partî û êketî û goran û kemîneyan e û di niha de pêşniyareyasayek arasteyî serokatiya parlemanî kiriye, ji pêxemetdirêjkirina jiyê parlemanî û hikûmetê û serokatiya herêmê. Ev e pêşilkariyeka yasayî ye. Her vî parlemanî yasa derê xistî ku hilbijartin di wextê xwe de bêne kirin û şinî ew yê vê dirêjkirinê dene Perlemanî. Her wesa pêşilkariya dengê xelkî ye. Çunku xelkî bû çar salayê day. Ev e gelek gelek ya seqet e û ya xelet e û vê hilbijartin hat banekirin. Her çende jê derket taban komîsyona ya hilbijartina neşid vê gavê çi hilbijartina biket. Otomatîkî hikmet jî nahête hilweşandin çunku hindî perleman hebît. Heke perleman nema hikmet dihête hilweşandin. Bi dîtina çavdêran paşêxistina hilbijartinan û dirêjkirina jiyê perlemanî, bêrêziye bi dengderên Kurdistanê û dirêjedane bi siyaseta xwesapandin û gendelkariyê. Hîç carekî hilbijartinên Perlemanê Kurdistanê di cihê xwe de, di wextê xwe de nehatîne kirin. Hemî gava hindek bihanayê dibû hatîne duristkirin ku jiyê perlemanî dirêj bikin. Aya gelo perleman ji hindê mezintir nîne? Berî hîngê agadarî bête kirin, berî hîngê rojek bête destnîşankirin, bihanayê dibê binema bêne duristkirin. Wala wext nema ev e bi hîç rengekî û hîç derfetek nîne û hîç qenaetek bo bo kesê Kurd durist nabitin ku ev e hokar bitin bête dirêjkirin ji yê perlemanî ji bilî hindê ku desthilateka bijîn gendel bitin û berdewamiyê bite gendeliya xwe. Mixabin yanî li Herêma Kurdistanê her pênc xolên Perlemanê Kurdistanê yanî eger mitabe bikey her pêncî hilbijardin li demê xwe bi rê ve neçûye yan temenê Perlemanê Kurdistan hatiye dirêjkirin ev e jî dijî prosesa demokrasiyê li Herêma Kurdistanê hem jî dijî ew welatî ne ew mafê welatiyan e ku dema çar sal nûneriyetê wê welatî bike ne bo pênc sal yan şeş sal. Ev e jî yanî ew wisa dibînim ev e dijî demokrasiyê li Herêma Kurdistanê hem jî xalekî reş e bo Herêma Kurdistanê. Nakokiyên du partên desthilatdarên herêmê bi dirêjahiya 31 salên borî zeqo diyar e. Lê caran berjewendî wan kom vediket. Ed niha ji de bi niyaz in ji yê Parlemanê Kurdistanê dirêjken û şer'iyetê bi siyaseta xwe ya şaş bidin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.